Dubare silav ji we re guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM ji navenda îzgeha Bûyer FM ji Qamişlo silav ji we re li ku de bin cihê me ji xwe Qamişloyê û em kêfxweş in jî tevlî me dibin li hundirî welat li dervî welat li ser pêla FM 103.5 hem jî li ser weşana zindî Bûyer Erebî wek me di destpêka xelekê da diyar kirin ku wî kî mêvanê me be. Birêz Îbrahîm Wehîd xelkê bajarê Qamişlo xortek bi xwedîkirina şêra mijûl dibe li Hewlêrê li paytexta Kurdistanê ji xwe li paytexta Başûrê Kurdistanê rûdinê. Em hûn em ê bi xêratina wî bikin kam ji nêz ve wî nas bikin Gelo çawa jiyana xwe bi van şêran derbas dike? Ev fikre ji ku hat? Hem gelek pirsên dijî em ê jê bikin. Em ji Brahîm dibêjin Brahîm sibata bi xêr be. Sibata bi xêr, roj baş be kak Emad. Ser sera û ser çavam kêfxweş in ana tu tevlî me bûyî. Ji xwe nizanim niha li dem li cem we çend saet li cem me deh û ribek e. Di navbera me û Kurdistanê de çiqas e? Saetek e. Niha li cem te jî deh e. Belê saet. Belê. Siba te bi xêr be ji xwe em Siba te bi xêr. Em em û guhdaran me wilo mijarek bi rastî çawa yê hinekî wilo bala mirov dikişînî ya û pir hene meselen em Teyran xwedî dikin, hin jê hene meselen pisîkan xwedî dikin, em bêjin lê şêr neketî bala kesî go şêra xwedî bike. Em vê pirsê ji Brahîm dikin. Brahîm xelkê bajarê Qamişloyê ji xwe hey demek heyama çend salan li Hewlêrê disekine û li wir kar dike. Gelo ev fikre ji ku hat li cem te? Te çawa fikirî ku tu şêra xwedî bike Brahîm? Awşî siba we bixêr. Gelekî bixêr ser çava. Fikra şêr hat me nû ê min gelek hişkirina min ji heywanata tê. Heger kûçik be, pisîk be, şêr be, piling be, çi be hemû tiştî. Fikra şêr wextê hat ew wek şêrê ewil ji me re hat wek tê bê hediye hatibû ji me re. Hediye ji me re hatibû û tiştekî gelkî ser şêran nizanîbû. Tamam. Ji ber ez ketim nav YouTube, înternet gelek Gelek xelk hene ez bi war ştexilîm wek ê Usama Dixêrê ê Siûdiyê, hinek ji Misrê henin, ji Sûrî henin. Ez gelkî bi war ştexilîm heya min melûmata gelekî min ser şêra bir û min hêdî hêdî xwedî kir û elhemdulillah ana ez gelkî melûmat û gelkî xibra min bi ber şêra heye. Yanî na em karin te bikin xebîrê xwedîkirina şêran. Belê. Yala inşallah ev hîwayeta te wilo tu tê pê serkevim. Baş e Brahîm em dixwazin vê jî nas bikin. Gelo niha yek ji xwe guhdar dike û dipirse gelo xwedîkirina şêran çi yanî çi gerekî mirov heye yanî divê çi li cem mirov hebe curet xibret cêr divê gelo Ji xwe niha di nav gotinê xwe de te got bê te ji kê girt. Yanî him di riya înternetê jî û him jî te tewasul kir bi hin kare li dervî Kurdistanê ji bo tu nas bikî. Ê xwedîkirina şêra çi jêr divê? Xwedîkirina şêra bê hişkirina rast te bidê şêra ji bo wextê mezin be tehdel te neke, te nêêşîn, te birîndar neke. Bê xibra te vî ber şêra hebe. Nexweş ket zanibê tê çi îlac bidê, tê çi derman bidê. Şêr heya umrê sê meha ser şîr dibînim. Ser şîr dibînim gelek nexweşî diçê wek îltîhabat in. Yanî bê ti ji hayê te ji va tişta hemû hebe. Piştî sê meha îca wextê ewidî ser xwarinê çi xeter ser wî nemaye îca. Eywa. Belê, baş e. Û şêr zû mezin dibin. Yanî piştî sê meha bes ket merhela xwarinê de eger mirîş dixwe, goşt dixwe zû mezin dibe. Ana Rox emrî salek û du meh e. Maşallah gelkî gelkî ferq heye ji şeş meha heya salek û du meh. Yanî ev şeş mehê Tu dibêjî Roz nayê me guhdar dikin ew şêrek li cem te yî ne? Navê wî şêrê li cem te ye. Baş e ji xwe me li ser weşana zindî jî wan wî dibînin. Dîmenên vîdeoyî jî hene yên li ser weşana zindî jî me dibînin. Ji xwe bextewar in ew jî niha dibînin. Belê tu dikare bi dawî bike kerem bikin bêj hîn jî em axaftinê xwe bêjin. Baş e. Îbrahîm, Şêrê ewil te got ji ku ji ter hat diyarî hat, hediye bû yan jî ev şêrên ku tu wan xwedî dikî ji kûjan beledê wan cê warê wa ku ye? Rox, Rox ê mezin ev Efrîqî eslî ye. Aha. Efrîqî eslî ê mezin. Ê biçûk na li vê de hedîqa heywanata li Hewlêrê henin. Erê. Hinek henin difiroşin. Belê. Ma ew jî anî. Ew ya biçûk mê ye û yê mezin nêr e. Tamam. Ji bo sibê bez Bigên emrekî. Zewac bikin. Erê. Bigên emrê xwe piştî du sal û nîv sê sala ca. Belê belê. Noka zewac dikin. Aha baş e. Brahîm em me pirsek din yanî bala mirov dikişîne te anî ser ziman te got şêr nexweş dikevin û û wextê xwarinê heyî ji xwe hîn jî em ê bipirsin berê rast e. Yanî wextê şêr kengî wan ji diya wa vediqetîn meselen şêrê herî biçûk ji te re hat emrê wî çiqas bû? Bê emrê wî zêdî mehek be. Bê ewel meh lenû ewel 20 roja bi 15 roja şêr wextê tê ser dinyayê nabîne kor e. Aha. Tiştekî nabîne. Tamam. Hêdî hêdî bes heya şîrê dayika xwe vexwe. Aha. Hinkî bes taqet û menaet cem wî çêbibe. Tamamen. Dûra dikare wana xwedî ke. Belê belê. Ev jî ev jî melûmak agahîk xweş bû baş te ev jî ji me re got. Em bêjin niha ev şêrên ku niha li cem te ne du şêr hene ez bawer im Brahîm. Du şêr. Kaxizên wan meselen dayikê wa bavê wan ev çawa yenî ev tiştê wan hene subûtiyatê wa wek te dî car caran pisîkên heywanên din jî hene kaxizê wan hene yanî loqahatê wan û Sulala wan ev tiştekî wisa heye yanî? Belê, van tiştan hene. Ana Sultana ya biçûk nexweş ket. Heraret û tesemum gelkî jêr çêbû, rojekî sax kor bû eva biçûk. Temamen. Me bir ba textor pênc derzî lê xistiye, muxezî jêr danî, sîrom jêr danî. Sê çar roja amûlosa heger ev liqahat û ev derman nebû wî cî dibimre. Aha, peyda bûn baş yanî îlaca wê jî hebû. Îlacê wê hene. Tê çawa nas dike ku Tiştê baş li Hewlêrê hene. Aha, yanî çawa nas dike ku ev heywan meselen melûl e wilo nexweş e yanî tê çawa nas bike? Ji çavê wê xuya ye, ji dengê wê, laşê wê nas sis dibe, taqetê taqeta wê namîne gelkî bimeşe, gelkî hereka xwe bike. Belê. Belê. Brahîm niha di nav gotinê xwe yê dijî berî niha te behs kir em heger em vê pirsê bikin. Gelo şêr hetanî çi emrî şîr dixwe piştî wê çi dixwe yanî hetanî çi emrî dibelişî ca goşt dixwe û çi xwarinê şêr in merahilê wê na heger tu karibî ji me re bibêje. Temam. Şêr heya Emrê du meh û nîv li ser şîr dibîne. Piştî du meh û nîv sê meha dikare hinek goşt ew mirîşkê hûr ew goştê hûr têxe nav şîr de hêdî hêdî bixwe ji bo mehda wî ser goşt bielime biewide. Piştî sê meha îca her 12 saet nîv kîlo goşt dixwe. Her 12 saeta nîv belê. Ji xwe diyar dibe ku hinekî înternet rewşa înternetê li cem mêvanê me jî diçe û tê. Ji xwe ez tînim bîrê yên ku li me guhdar dikin yên li me temaşe jî dikin hezkiriyê programa me hûn dikarin lînka programa me jî bi parve bikin. Birêz û hevalê me yê taxa Xerbî, xelkê taxa Xerbî Brahîm Wehîd ji xwe bavê wî jî navdar e mamoste Ridwan ew jî niha li ser weşana zindî jî li me dinere silavê me jî jê re hene. Way kontrol dibêje dîsa jî têkilî hat girêdan dîsa jî siba te bi xêr be Brahîm kerem bikin. Heger tu dengê berê. Hinekî rewşa înternetê diçe û tê berê kerem bikin. Mişkilet ne. Belê. Heya bige umrê salekî kare 8 kîlo bixwe. 8 kîlo goşt rojê. Aha. Goştê çi û çi ê mirîşkan yên yanî ferrûc û erê. Yanî her her ma got emer mezin bi kare gelek goşt bixwe. Heya bige umrê 5 6 sala kare 25 kîlo 30 35 kîlo kare bixwe. Aha. Û emrek yanî emrek dawî heye ji şêr em ê bêjin meselen şêr heta vî emrî. Heya 250 kîlo ji ê nêr û ê mê digê 175 kîlo. Aha. Baş e Brahîm ji ber xwarina we jî me nas kir yanî hetanî çi hedî û çi astê karibe bixwe. Lê em bêjin meselen emrek mueyen heye ji ji vî şêrî re ew şêr bi şekil am yanî hetanî çi emrî dimînin sax. Şêr li nav mehmiyata û nav hedîqê heywanata digê heya umrê 20 salî, 22 salî. Allah. Em li nav xabê û nav çola. Ew ê li nav Efrîqya ew dibîn heya 14 15 sal. Ê ev 14 15 sal ji bo şêrê nêr. Ê mê dibîne 18 19 sal. Bêhtir yanî. Bêtir dibîne. Belê belê. Baş e em niha yanî yek ji xwe li guhdar dike û dibêje ya ma metirsî yanî xetera xwedîkirina şêran tune yî wek anavayî tu ev qas sal tu wan xwedî dike. Belê wela xeter heye. Aha. Gelek xeter e. Tu qala şêra dikit ne qala pisîkekê. Rast e. Yanî çi wek çi meselen? Yanî dibe ku carekê ev ev şêra hêrzî wî bên yanî biesibe yan jî ji wê terwîda xwe derkeve yan jî tiha ji ew nenûkî wî hebe şêr çi pêr çê dibi şêr hetanî ku dibêjin nuqat el xewf çi ne li cem? Temam. Şêr heger Ket merhela heyecanê de û xerîza wî na jêr hat, heger bi destê xwe derbekî li min xist, ew derba wî na min dikuje. Temamen. Leno quweta destê wî na digê 1200 kîlo. Aha. Baş e, agahiyên baş li cem me. Temam. Û şêr dikeve merhela heyecanê piştî zewacê. Gelekî heyecan pêr çêdibe, gelkî xerîza wî na giran dibe. Wextê zewacê tu nikar ne nêzîkî be, heger te nêzîk jî bû wê gelkî te biêşîne, wê te birîndar bike. Heger tu şêr bijî wê te birîndar bike. Eywa. Belê. Û merhelak heye jî, merhelak heye, merhelak hala nefsî yanî çi heywan be çi însan be halak nefsî jêr tê. Vê vê wextê tu nikare tu nêzîkî wî bibe. Yanî ew tembîhek dide te. Ew Yanî wextê tu nêzîkî bibe, wexta bêriya te bêriya te kirî tê nêzîkî te dibe. Hişkirina xwe pêş te dike. Bes wextê hala nefsî hebe tiştekî nake. Tê wilo zanibe ino tu nikar nêzîkî bibe. Ê ê şêra xwe dî ke bê zanibe va hemû tiştî. Û bi nisbê ji şêrê sêrk û şêrê li malê gelek ferq heye. Şêrê sêrk ser ezabê wana xwedî dikin, ser birçîna wa xwedî dikin. Ji bo bi a wana bike lêxistin bi dar 24 saet dar di destê wa de yî li wa dixin. Ji bo lo şêr heqê di cem wî çêdibe. Bendî bendî yanî wextekî munasib e heya heya Navê çi ye? Wê redfe'la xwe derxîn yanî erê ew heq da xwe ye. Redfe'la xwe jî wê jî derxe. Bendî evana ê sêrk bes ê li malê na. Ê malê hemû tiştê wa hazir e xwarin e, hişkirin yanî. Rast e. Ê şêra xwe dî ki bê zanibe va tişta ê va tişta nizanibe yanî wê Gelkî tehde jêr çêbibe. Belê rast e. Ji xwe alîkariya me jî dikin yên temaşevan ew jî hin pirsa dikin yek ji wan birêz Ridwan dibêje ji xwe di nav axaftinê xwe te got bê meta yexdur el esed bi sahibihi we mel esbab gelo îca sebebê wê çi ne ana me got yanî dibe ku şêr bi xerîza wî bê heyecan bibe hinekî nefsiya wî bê guhertin sedema wê çi yanî nexweş dikeve bi hacetî tiştekî dibe mesela. Halak nefsî aciz dibe. Aciz be meselen tiştekî divê em nizanin bê çi divê. Temamen. Ew jî nikare biştexile. Heywanek tenê xwedî dibe. Em nikarin jêr pêde ke. Erê. Temam. Yanî gelek halê nefsî ne. Aha. Ev halê nefsî yanî mero çi roj te bêjim? Yanî çara wê na divê tu xweşik teamulê pêr bikî. Teamulek cuda yî yanî. Baş e pirsek dijîn Brahîm em karibin vê jî ji te bikin. Yanî qenctirîn baştirîn cûreyên yanî new'ê şêran li cîhanê gişî li dewletê dinyayê wê ê ku bin? Ê Efrîqî ne. Temam in. Sebeb çi yanî ji ber ku. Şêrê şêrê Efrîqî. Aha. Ji ber nav germêyî meselen, xwezaya wan, tebîa wan. Asyewî ne. Ne wek ê Asyewî ferq heye. Çima? Bikun şêrekî Emêrkî tînin û şêrekî Asyewî tînin, wana dizewicînin. Dihecinînin. Rengê şêr û menaetê şêr ê zaroka ê tên. Ne wek taqet û menaeta şêrê Efrîqî ne. Şêrê Efrîqî hecmê wa mezin e, emrê wa mezin e, quweta wa bêtir e. Aha. Belê. Ke emrê wa gelek dirêj dibîne. Belê. Rengê wa jî ferq heye, reng. Aha. Yanî heta ew jî mo dibêjin esaleta wa dor de jî xuya dike. Belê. Belê. Brahîm di nav vîdeoyatê ku me dîtin jî pirê wan yanî û digiyan astekê wilo ew şêrê git wî xwedî dikê te hemêz dike tê ter dilîze yanî dibe carna jî wilo zirarekî bigîne te meselen em bêjin te birîndar bike birînek wilo sivik yan te aciz bike tiştekî wilo derbas dibe ew ulfet di navbera we kîne ne wilo? Tamam. Kengê min birîndar kir. Carekî ser şer'ê bûm. Çû nav seyara ket nav seyara de yanî tiştek du sanî hebû seyara wê pêlê kiriba. Belê. Çawa min hicûmî wî kir wî. Aha. Rokê xwe aciz bi ez wilo çûm cobîna min şiqamekî lê xist rabû destê min gez kir. Aha red fela wî bû. Belê. Redit fela wî. Yani çê nabe tu lêxe. Aha, belê. Ez dixwazim vê agahiyê ji te re bêjim Brahîm. Ji xwe Rojhilata Navîn di gişî Şerqil Ewsat de welatê Mezopotamya em bêjin yanî bîlad ma beyne nehreyn berî 5000 sal li memleka Orkêş ji xwe remza wan yanî sembola wan du şêr bûn. Şêrê Sûrî hebû ji xwe. Ti agahiya te melûmatê te li ser şêrê Sûrî hene? Di demên berê di berî 5000 sal li devera me li cê ku em ana em lê dijîn şêrê Sûrî hebûn jê digon El Esed Sûrî di dîroka de hatî nivîsandin. Tu fikra te li ser wî heyî başbûna wî, reşaqeta wî, leza wî, emrî wî na? Wala bi rast bira ez yani çi melumat ser vat ser vî tiştî cemê tune Belê. ser Esed Sûrî. Bes ême ser Esed el Berberî ez nas dikim. Ev Esed el Berberî mezinê şêra Esed el Berberî bû. Esed el Berberî ana nemaye. Înqîraz jê çêbûye. Ev Esed el Berberî wezna wî digiya 300 kîlo. Hecmê gelkî mezin bû. Belê. Yanî di nav şêra Esed el Berberî gelkî gelkî mezin bû. Bes hinkî xelk gelkî çûn wî nat birin, wî nat kuştin. Gelkî tade lê kirin ana nemaye. Nema înqîraz bû. Baş e. Tiştekî din ez dixwazim bêjim ji hezkirina te şêra re nizanim me va hinekî bê derikevin dervî mijarê ya ez bala xwe dimênê hinekî şebeh di navbera te û şêra jî diçêbû Îbrahîm. Tu jî dişibî şêra. Ne? Wala gelek gelek xelk ji wilo. Ne wisa yî belê. Baş e em karin bêjin meselen niha her kes kare şêra xwedî bike? Yek li me guhdar dike ji xwe re vê pirsê dike meselen. Ne her kes kare. Aha. Bêjimê çima. Belê. Leno şêr Êş zane şêra xwedî ke jê fêm bike xibretek wî hebe a kare xwedî ke bes ema wilo bîne û ji bes jêr xwarinê deyne çênabe. Aha. Belê. Teamulek xas jêr divê. Çênabe li wê gelkî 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 teamula xas jêr divê. Aha. Heger dixwazî şêrekî baş derkeve teamul. Belê. Baş Îbrahîm, em bêjin vê jî niha şêr tê xwedîkirin wa tu wan xwedî dike. Gelo ji emrê yanî ji emrê ku tê cem te hetanî mezin dibe îlac, derman, loqehat çi çi hene di merahilê wê de? Merahilê şêr ew e jî tê jê fêm bike wê ew jî ji te fêm bike. Tê xweşkayî tê tiştekî jê yanî tê hemû tiştî jêr bîne. Tiştê mustezema jêr bîne. Belê. Xwarin e, jin e, îlac e. Belê. Derman e, tê pêr bilîze, tê wî derxe yanî hedîqakî mezin jê. Aha. Yanî çênabe li qefes bibî ana ê me her du roj ya ez wî derdixim li nav hedîqê. Hedîqa me nî a cî em tê dişuxulin. Temam e. Yanî ne hedîqa xelk tê de hene. Erê, Ne ez divê dûrî dipirsim xelkê bê. tade li hinka. Erê. A. Yanî ev mustezematî bê îcbarî van tişta hebin. Divê mewcûd mutewefir. Baş e. Ev tiştekî din jî me got ez an bawer im te di nav axaftinê xwe digot nav gotinê xwe digot şêr digihê çi emrî ê nêr gi dibe emrê zewacê û a mê digihê çi emrî dibe ê zewacê. Her du digihên du sal û nîv. Du sal û nîv bi hev re gi bûn du sal û nîv hûn dikarin bi wan bi hev re bizewicînin. Yek ji kê meztir bi pirsgirêk tune ye. Yanî yê mê û nêr. Mê û nêr her du bigihên du sal û nîv sê sala karin zewacê bikin. Belê rast e. Li li Hewlêrê li van li em bêjin li mehmiyata yan jî li hedaiqa zêde bûne li wê dê? Erê wela. Çê dibin yanî. Şêr li Hewlêrê gelkî gelkî çêbû yanî ê. Yani bêjin tezawuc û li wir çêbûye û şêrê ji got Difroşin xelkê yanî ê zanin û ê nizanin. Aha. Belê rast e. Em pirsekî dijî ji Brahîm bikin. Belê kerem bik. Heger tu gotina xwe bi dawî bike kerem bik bêj. Na. Aha. Na na kerem bik. Belê. Em dixwazin vê jî bêjin niha te tenê şêr ji xwe re xwedî kirine meselen bala te nakişîne rojekê ji roja tu ji xwe re wek hedîqakê veke parkekê taybet bi heywanan yan jî heywanên di xwedî bike mîna hespan te dî ev jî heyî meselen belkî hinekî mesref jê re divê lê em bêjin. Wala piling ez xwedî kim. Eywa ew piling yê reş ne? Na na piling yani nimir. Ah nimir ew şêrê bi xetin yani berê. Yani di di demên pêş de bêjim meselen gihinek alîkariyê ji te re pêşkêş bikin û tu bibe wek yanî berpirsyarekî xwediyê parkekê tev di giş heywanat bin tê karibe wilo xewna te ye va tiştek. Bi Xwedê ew gelek xibra min di heywanata tune yî bes xibra min gelkî û şêra. Yanî şêr û piling ê mufteris. Şêr û piling. Baş e. Yanî teyr û ma û teyr û Evana ne bala te nakişîne. Van tiştan. Bala te nakişîne. Baş e em spasiya te dikin Brahîm Wehîd birêz Brahîm xelkê bajarê Qamişloyê gêncek xortek Xwe bi xwedîkirina şêran mijûl dibe. Em kêfxweş in îro tu dengê xwe te giyand xelkê bajarê Qamişlo, xelkê bajarê xwe niha li ser FM tev li te guhdar dikin. Li ser weşana zindî jî li te temaşe dikin. Gotinek te yî dawî em spasiya te dikin. Gotina xwe yî dawî dikaribe bêjî kerem bikin. Birêz Belê. Belê heger gotinek te yî dawî hebe min spasiya te dikin. Kerem bike gotinek te yî dawî hebe ji xwe min spasiya te dikin îro te dema xwe jî veqetand ku dikaribe bi me re jî biaxive xelkên bajarê te jî bajarê Qamşlo li te guhdar kirin te ji nêz ve nas kirin bêhtir jî. Gotina min î dawî ino Gotina min î dawî ino ez jî dixwazim li cîkî meztir êş bikim mesela wek Efrîqya û van tiştana û ême tiştê ez çê dikim jî ez navê Kurdistanê bilind Belê. Nav nayê li nav elemê Kurdistanê jî bilind dikim vîdeowatê ez çê dikim gelek xelk kêfa wan ji van tişta tê û înşala em ê tiştê meztir jî çêkin. Înşallah. Serkeftin ji te re Brahîm can ji vir hetanî bi Hewlêrê Brahîm Wehîd xortî ku mijûl dibû bi xwedî kirina ji. Silav û rêz bimînin di xêr û xweşiyê de guhdarên delal em ê vegerin bernameya xwe jî ji xwe hîn jî em berdewam in li ser weşana Bûyer FM ji xwe niha hûn li me guhdar dikin. Niha bi me re bû li ser xeta telefonê ji Hewlêrê birêz Brahîm Wehîd. Xortek ji bajarê Qamişlo li Hewlêrê bi xwedîkirina şêra mijûl dibû, hin agahiyên xweş ji me re gotin. Em spasiya wî jî dikin. Bi me re bin piştî vê navberê xeleka me jî berdewam e heta 11 û çariyekê jî bi hev re ne.